Li gundewar Şamê jêderên meydanî dane diyarkirin ku hêzên rejîmê êrişa taxa Cober û kevîka bajarokên Mêda û Zibdîn kirin. Heman jêderan dane zanîn ku artêşa azad bersiva hewildana derbasbûna hêzên rejîmê li Cober da û hate diyarkirin ku heft ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û tangek tê kişkandin. Hevdem artêşa azad li Til Kurdî jî 15 ji leşkerên rejîmê kuştin û 2 tank tê kişkandin piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re. Li gundewarê Dêre Zor pevçûnên tund di navbera rêxistina Daişê û hêzên rejîmê de li derdora hengela mûşekan a nêzîkî balaferxaniya Dêrê ya leşkerî derketin holê. Her wiha hate zanîn ku rêxistina Daişê balaferxaniya leşkerî bi çekên giran armanc kirin. Di haman demê de çalakvanan ragihandin goferokên rejîmê derdora balaferxaniya leşkerî bi bermîlên teqîner topbaran kirin. Li gundewarê Helebê artêşa azad êrişî hengela mûşekan li bajarokê Xantoman kirin û hate diyarkirin ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Her wiha artêşa azad bargehên rejîmê li navçeya Tilmota bi mûşekan armanc kirin. Hevdem artêşa azad tankek rejîmê li bexçeyên Elmellah tê kişkandin. Di haman demê de pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li kevîka bajarokê Henderat berdewam in. Li gundewarê Hemseyê Cebhetên Nisra xefkek ji tirimbêleke hêzên rejîmê re li bajarê Tedmir vedan û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Her wiha artêşa azad bargehên rejîmê li gundê Mexrem bi mûşekên gira topbarandin û li wir jî hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di haman demê de pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li bajarê Terbîsê derketin holê.